Ragihandina bi zelalî. Gava ku mebest û kirinên me şaş têne fêmkirin, divê em bi Xwedê re, bi xwe re û bi mirovên ku tevlihevî an jî rexnegir re vekirî û dilsoz bin. Ev rêgez ku me îro pê dihesin di jiyana Pawlos de çavkaniyek duyemîn ya tengasiyê bû û mebest vê yekê ev e ku Pawlos gelek sûcên derew dijî wî derdikevin. Paşê ew ê cewherê van sûcan bibînin. Tavî ev tişt di dema xizmeta wî de her tim çêdibû, lê ya ku ew behsa dike sûcên ku li wî hatine kirin û çavkaniya wan Korintî ye dema ku ew li Efesê bû. Û ji wê bêtir em ê bibînin ku çawa Efesê berdide û di demekê de wî name nivîsî û em ê bibînin ku Pawlos çawa ev sûcên derewîn ên ku şandiyên derew li hember wî dikirin. Bila ev raman di hişê we de be. Em ji Korîntî ya duyem yek 12 bixwînin. Ji ber ku pesindayîna me ev e, janê li dinê û bi zêdeyî li dijî we pîrozî û safîbûna Xwedê ne bi zanyariya cismî lê belê şadeyiya wijdanê me ye ku em bi xêra Xwedê di tevgerê de ne. Em vê guhertina şahideyiya wijdanê bibînin û di hundirê xwe de bipirsin çima Pawlos van gotinan dibêje. Em ê bibînin ku ev axaftin bi wê yekê ve girêdayî ye ku wê agahdar kir ku li Korîntî ji hêla qasîdên derewîn sûcên derew li wî têne kirin. Sê, pênc. Lewma jî bi dilpakiya xwedayî tevdigeriya, bi sadetiya xwedayî tevdigeriya, ne bi aqilê xwe yî însanî, bi rehma Xwedê tevdigeriya. Em bi Xwedê, bi xwe, bi dêra Korintî û kesên rexnegir re vekirî û dilpak bin. Û di ayetên Korintî ya duyem yek, 15, 18 de em ê bibînin ku ew parastina xwe dike û bi vê ewlebûnê bûna ku hûn bigihîjin nîmeta duyemîn, Ez di nêta ku pêşiyê werim cam we û ji bo we derbasî Makedonyayê bibim û dîsa Makedonyayê bêm cam we û ji wê aliyê wê ve bi Cihûstanê ve bême şandin de bû. Niha dema min vêya nêt kir, gelo min sivikî kir an jî bûne ku bi min re belê belêm û na na be gel gelo tiştên ku lê anîme li dû gor bedenê nêt kirim. Lê belê Xwedê ewledar ku gotina ku me digihîje we erê û na nîne. Çima Pawlos va gotinan dibêje? Mîna ku ev gotin ne ji çarçovê ne. Ne diyar e ku li wê rêzek û berdewamiya ramanan heye. Û ji bo ku em van ayetan bizanibin divê em çîroka paşnavê bizanibin. Çîrok ev e ku Pawlos di rêwîtiya xwe ya misogeriyê de Siyam piştî rêwîtiyek mezin çû Efesê. Di vê serdemê de Pawlos herî kêm sê salan ma. Dema ew li wir bû bihîst ku di dêra Korintî de pirsgirêkek hebû. Ev dêr ji hêla Pawlos û hin birayan ve di rêwîtiya wî ya duyem a misyoneriyê de hate damezrandin. Niha piştî damezrandinê bi salan di dema rêwîtiya wî ya misyoneriyê de ew li Efesê bû. Wî bihîst ku li Korîntî mijarek ya giran bihîst. Ew li keştiyê siwar dibe û diçe Korîntî. Hewl dide ku pirsgirêkekê çareser bike. Lê mixabin nikarî çareser bikira. Ew rewşa bi êş hişt û vegerî Efesê. Lê berî ku vegere Efesê ji wan re got, Ez niha diçim, lê ez ê vegerim û ez ê alîkariya we bikim ku vê pirsgirêkê çareser bikim. Yê ku qewimî Pawlos venegeriya. Ji xwe re got, Ez nikarim vegerim ji ber ku vegera min wê bibe sedema zêdebûna êşê û rewş wê zêde dijwar bibe. Lê ez ê nameyekê binivîsim, di vê nameyê de ez ê ji we re awayên ku hûn çawa bi rewşê re bi hevpeyvendiyê bikin. Ji bo vê yekê wî biryar da ku venegere Korîntî, lê biçe Trayotê Lê Bakur ku wek em ê bi paşê bibînin. Li ser vê bingehê ka em ayetên Korîntî ya duyem yek 23 bixwînin. Lê belê ez Xwedê bo canê xwe şahid digirim ku sedema dîsa nehatina min î Korîntê parastina we bû. Bêyî paşxanê em vê axaftinê fam nakin. Ez naxwazim ku bibim serwerê baweriya we, lê belê em dikarin kêfxweşiya we ne. Ji ber ku hûn bi baweriyê pêdandî disekinin. Ka em herin xwendina beşa du ya Korîntî ya duyem hejmara çar. Ji ber ne bona ku hûn bisekinin, lê bona ku hûn hezkirina min î mezin ji bo we heye bizanibin. Bi tengasiyek mezin û di nava êşa dil de bi gelek kesterên çavan ji we re nivîsandim. Ji we re nivîsandim ev ya ku ji me re dibêje nameya bi êş ya windayî. Û ev name ya ku Pawlos di navbera Korîntî ya yekem û ya duyem de nivîsiye. Ger em van agahiyan bizanibin, em ê fam bikin ku wî vir çi nivîsiye. Ev nameyê ji bo dêra Korîntî duyem dinivîse û tê de şîrove dike ku çima venegerî Korîntî. Li ser rastiya ku ew di diliyê û guhartina fikra xwe tê sûckirin û ew nizane çi bike derewan bike bibêje belê belê ew a na na. Û bibêje ez ê vegerim paşê biryar dide ku biçe Triosê. Li vir Pawlos li ser vê mijarê disekine bila ev tişt di bala we de be û em ê vê regezê dubare bikin. Regeza siyem ragihandina bi zelalî. Gava ku mebest û kirinên me şaş têne fêhmkirin, divê em bi Xwedê re û bi mirovên ku tevlîhev an jî rexnegir re vekirî û dilsoz bin. Û ev ya tiştên ku Pawlos di vê nameyê de dinivîse û mebest û dilê xwe vedibêje. Bi vî awayî bi lêkolîna me ya nameyê em ê bêtir li ser naveroka peyama wenda ya bi êş a ku me li ser axivî zanibin. Yê ku di nameya bi êş de çi got, em ê bi lêkolîna bêtir di nameya Korintiyan zelaltir bibe. Bila ez ji we re pirsek ji bo raman û bersîvê bihêlim. Çima çawisandina kesên ku wek Korîntî bawermend in ji redkirina bêbawerên mîna miletên li Efesê de bi êrîş tê dîtin. Jan bi ceribandina xwe ya dema yekê êrîşkar êrîşî dêra wan kir vedibêje. Dema ku ji bo darazandinê li ber edaletê rawestiya, wan ew dizanibû ew kî ye ji ber ku delîlên wan ên têr tune bûn ku wê gazî joriya mezin bikin, ev ji bo gelek êrîşkeran derbas dibe. Ji ber ku hemî delîlan hildiweşînin. Bê guman ew kesek bê bawer bû. Ev hovîtiyê dizane. An jî ez dizanim ku wê êrîş dêrê kir ji ber ku ew di baweriyê de cuda ye. Lê ez dibêjim ku ev rewş ji bo wî hêsantir bû ji dema ku ew bû qurbana kopelek ye ji hêla bawermendan ve ev bû. Ez dibêjim rewşek bi êş bû. Kesên ku li dijî wî komplo çêkirin kesên ku pê bawer bû û ew kesên ku jê bawer dikir lê mebestên wan ên xerab hebûn an jî hewl dan ku wî rûne bike û ew ji xizmetê wî dûr xin. Ya rastî dibe ku em rastî êrîşa kesên ne bawer bên û ev yek bi êş e. Lê dema ku em rastî êrîşa bawermendan tên Rewş bi tevahî cuda ye. Ev yek pir bi êş e û ev beşek ji serpêhatiya Bawlus bû. Ev rastî êrîşa ji aliyê kesên bê bawer û yê şandiyên derew bûn hat. Ev tişt gelek bi êş bû. Lê aliyê duyem bi êş e, wek ku em ê bibînin ew e ku şandiyên derewîn ên ku êrîşî Pawlus kirin bandorek li ser Endamên Dêra Korîntî kir û li dijî Pawlosê ku ew ber bi Mesîh ve bir. Bi rastî dema em çîroka di paşxaneya van ayetan bizanibin, em ê gotinên ku Pawlos dibêje fam bikin û çima van gotinan di Korîntî ya duyem de dinivîse.